Belê bîneran Sebara TV pirsê mêvanekî me hêja ye birêz Fehmî Selman şirovakarê siyasî li Duhokê digel me ye. Kak Fehmî dema te baş be. Helbete eger em bi awayekî panoramayî berê xwe bikin 32 salên hikûmraniya Herêma Kurdistanê yekem serekwezîrên Herêma Kurdistanê yeketî bû, Fuad Masûm bû. Du sê qonaxên din serekwezîran ji wan bû. Wezaretên siyadî gelek kişan yên ji wan bûn. Serokê parlemanî ji wan bû. Cêgirê serokê herêmê ji wan bû. Yê serokê civata wezîran ji wan bû. Yanî nîva Herêma Kurdistanê niha li jêr hejmûn û deselata wan de ye. Babûl aliyê dî vebe, aliyê din jî li kabîna derbasbûyî yê Girto Komal di nîva rêyê de du meh mabûn bo hilbijartinan vekêşan elesas xelk dengê xwe bide tê lê te dî çi bi ser hat. Yanî ev dirûşmên tu dibînî, ev germbûna serokê vê hizbê li wî serê stêcê bi wî serê heyê stêcê. Van helsûkewtan ku tarîxa siyasiyên dinyayê xirê da dibe niha dite dîtin. Tu vî tablo çawa dibînî gelo? Belê, zor spas kek Hekare demê te û demê hemû bînarên Kurdistan 24 xweş bît. Rastî şirûyeke zimanê leşî em binêrî yan gela cara zimanê cesteyî dibêjinê loqet cesed û ew helçûn helçûnê zêde yê dibê raman hizra min her kesekê van livîna û vî zimanî şirove biket derbirîna yek tişt ket jî ew jî Rûxaneka navxwe ya derûnî ya wî kesî ye bi vî şêwazê livînê û zimanî bi kar tînite ve ne tiştekê dî ye. Wateya ku dem dişên bêjîn derbirînê ji wê rewşê diket ya ku ew hêza siyasî di çi rewşeka navxwe de ye ji rûyê rêkxistinê ve û xwe amadekinê û we ew encamên bêjîn têne çaverêkirin li bîstî de. Renge xelkanek pê daxbar bes wek min berê xwe dayê ez şêm wê xwendinê bi demê ku der encamê wê lawaziya wî kesî ye, lawaziya wê hêza siyasî ye. Tirsa wan e ji ayîndey û ne lem lema bêjin rewşa wan a navxwe ye. Hewl dan vê zimanê bilind û van livînê yê fantazî gela car wekî ektera yan evêd musareyê dikin ser stêca têne vêd Emerîka wana. Ne li astê kesekê serkirdeyekê siyasî bedaxewe an serokê hêzeka Kurdistanî bî. Bi rastî bo min xwe ne xweş bû ez bînim serokê hêzeka siyasî cihê rêzê ne ku meselen wê hêzê dirêj pê meselen zemanekî cenabê Xwedê jê razî Mam Celal serokatiya wê kiriye û zemanekî dîsa hevpeymana partî bûye ev razî û nişîviya û gelek qonax pêk ve derbas kirîne û xebatek kiriye bo qonaxê azadîxwaz de dîsa piştî 2003 û 2005 Helîfeka stratîcî partî bûye û şayine gelek tişta bi dest xwe ve bînin. Welê rastiyek hebûye jî li van hemî qonaxê derbas bû jî partî pitir wekû hêza êkê hatiye niyasî. Ya ev rastiye em qebûl bikeyn ema ew livîn û ew ziman tenê derbirînê şirawaziya wî kesî dike pizra min ew haletê derûnî ew tê de jî û mixabinî ve mirov serkirdekî yan serokê hêzeka siyasî ya serekî li Kurdistanê Van reftara û van helçûna bibînît ne li astê pêdivî bû bi rastî. Belê tu zanî jî kî heta vê gavê jî digel be mixabin em xwedan dewletekî ne di çarçovê vê dewletê de êdî destûr hebe yasa û rêsa hebin hevrîkiya siyasî her çawa be mişkîle nebe. Tu zanî jî heta niha rewşa me rewşeke delame ye berê xwe bikê Bexda çawa teamulê digel me dike derdor çawa teamulê digel me dikin. Kewata gel û ta çend giring e hêz û aliyên siyasî bi taybetî ewên berpirsiyaratiya wan heye. Fi'len hest bi berpirsiyaratiya rasteqîna çarenivîsê miletekê mezlûm bikin. Her aliyekê dema ku ew teserruf û serederiyê dikin, hevrike hevdu dikin di çarçovê proseyeke demokrasiya weke hilbijartinan, saykolojiya xelkê jî li ber çav bigirin gelo hestkariya rewşê jî li ber çav bigirin. Dirûşma bi zan dê çawa bê ji berê xwe bike kak Fehmî. Piraniya dirûşman dirûşmên rûxêner in. Dê herifînîn, dê ragirîn, dê nizam çin pêq, Şaq û pêna û kellesera û yanî ev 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 şêwazê teamulkirinê digel hevdu xizmeta welatê me diket, xizmeta dirustkirina raya giştî ser pirsêt nîştîmanî û neteweyî diket gelo. Yê tu sa me nedîtine çi cara şeş sal e ev e şeş xolê hilbijartina birê ve çûne tiştê wisa nehatiye dîtin. Kek Hekar ev rastiyekê derbirîn ku ev hêzên siyasî li bin koka çêbûna wan a Çi projeyên nîştîmanî û neteweyî û stratejî nebûyne. Belku hindek hizb bûyn red fi'l bûyne yan derencamê hindek hewdana hatîne pêş. Ege em zivirîn bo mêjûyê Partî Demokratî Kurdistan sala 46 ê demê hatiye damezrandin. Sahib Xan projeyekê neteweyî nîştîmanî bûye. Serokê Kongreyê Yekê Partî xebata rastexwe ya ragihandî ku em xebatê dikin bo dewleta Kurdî. Di 46 ê Partî bi zevrin bo ensîklopedya konferans û kongreyê Partî ronî ev tişt hatiye xwarê. Xelkekê diyê çêbûyî bo nêhlana Partî. Yanî bûye uqde bi wan xelkê hene. Ev xelkê bi ca çi hêzên bêjên yê îslamî bin yan xelkanekê dî bin. Ew rehend û ew kîratî, ew ruh û rîşalê kwîr di nêv ax û civaka Kurdistanê de nebûyne ku xwe ber van hemî barova bigirin. Belku ew hizir dikin hêzbûna wan bi nemana partî ye an ji navbirina partî ye û ev hizira min ev e şaşiyeka stratejî mezin e her hêzeka siyasî eger bi armanca wê berovajî wekî te kerem kirî li nîzamê demokrasî de opozisyona heye û desthilata heye û daymen opozisyon bernameyeke aborî, siyasî, civakî, ferhengî, alternatîf bo desthilatê heye û xebatê bo wî bernameyê diket xelk baweriyê didetê û têst diket ka aya ev axiftinê tu wan çend dişên bikene praktîk, praktîzîkirinê de. Bendê jî tiştê xelkî partî ji hêzên dî cuda diket. Partî wan dirûşmêt waqî telgirît, partî dirûşmêt xwe karê diket bikete waqî û di qonaxê cuda cuda jî ew destkeft dest xwe ve înayne. Henê bo nimûne şoreşa Eylûlê 61ê dirûşmê demokrasî bo Iraqê otonomî bo Kurdistanê sala heftê em şiyayn bo cara yekê dîrokê çaxê bîstê de ser destê Barzaniyê Nemir Îtîfaqa Rizayê Adarê hate îmzakirin û bo yekem car danpêdana dewleteke dagîrker bi mafên neteweyî gelê Kurdistanê bête kirin parçeka Kurdistanê. Piştî ku bêjîn xiyanetkariya ya ya Cezayirê sala 75ê şoreş tûşî şikestinekî bû. Dîsa durişmê şoreşê ter demokrasî bû û otonomiya rasteqîne bû Kurdistanê. Not û duyê me federalî rakir. Qonax bi qonax. Heta em geştîne 2017 bêjîn Kak em dê behsa rewşa nûkê bikin. Ta çend giring e hemû aliyên siyasî yên Kurdistanê hest bi berpirsyariyetê dikin. Ji ber ku ev welatê me hemiya ye. Çara nivîsê me hemiya jî yek e. Ta çend giring e di çerçevê proseyeke demokrasî weke hilbijartinan bi rengekê teamul bête kirin, bi rengekê dijayetiya hevdu di çerçevê vê prosesa de bête kirin ku li piştî prosesê derencam hemû mulzem in hevdu bibînin, digel hevdu rînin, hikûmetê pêk bînin ku bi çi awa be. Yanî bi awayekê be ku fiîlen careke din rûyê wan bêt hevdu bibîne ve, nek bi vî awayî be. Kak Hekadî dizvir me bo çi ew erda tarîxî bo cenabê te kireve ku em hêzeka siyasî ne me armancê xwe heye me stratejiyeta xwe heye ku me cuda dike ji hêzên diyên siyasî xwezî hêzên diyên siyasî opozisyoneka nîştîmanî ba çi problem niye yanî daimen xalê tevpişkê tey mabeyna deselatê opozisyonê şu ana meselen muwatine ye hawlatîbûn e yan projeyeke nîştîmanî te hevî te ve. Li vê xalê pêwîst e her du al, desthilat û opozîsyon ê ku du bigirin. Mixabinî ve ev ê rolê opozîsyonê digerin. Ew xwe şirîkê hemû salên îdarekirina herêmê bûn. Her not û duê heta îro ke Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan şirîkeka serekî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye. Lenimê siyasî heman şêwe yê îslamî ew jî beşdar bûyne. Beşdar bûyne destkefta da û We demê xwedê neket xirabiyek jî têt, hemû xwe bertavêjin û mesûliyeta mezin têxine stûyên Partî Demokratî Kurdistan, her wekû wan çi rol di vê hikûmetê de nebûyne. An wekî min dihî got xwedê biraderê me serokê ketî dibêjtin hemû wezaretê di hesas destê partî de. Kake wezareta pêşmerge destê we de, wezareta darayî destê birayên me di goran de. Çi çi wezareta hesas destê Partî Demokratî Kurdistan ne ji bilî wezareta navxwe. Yanî ew wezaretê tê dibêjin yê nav lê dikin siyadî bê ka çi tesmîye lê danî. Hemû kabînet hikûmeta Herêma Kurdistanê beşeke mezin destê layenê dî de bûye û hêzên dî yên siyasî piçikdar bûyne di van çend salê borî de. Lê mixabinî ve bûma rastiyek diyar bît û xelkê Kurdistanê xelkekê hişyar bi qenaeta min e rûxînîn. Te babetekê ferq e mabeyne dê guhirîn an dê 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 ji nav beyîn. Guhirîn zor tebîî ye deselatê de bê te bes e rûxînîn yanî nehêlan e. Û fi'len bo min hinde cara guman çêdibît xelkek û hêzekên diyê Kurdistanî evrikê xebatê dikin vê herêmê nehêlin, vî destkeftî nehêlin, vê fîdraliyê nehêlin. Ev e ferq. Yanî tu bi rûxînî, tu ji nav bey ferq e û tu bi guhorî ferq e. Ez eger tu şiûrê guhorînê bînî temam e. Me waqi'ekê hey, me muesesatê şer'iyê te heyîn, me herêmeka destûrî fîdraliyê hey. Ev ê herêmê zor tebîî ye. Ev destkeftê tenê milkê Partî Demokratî Kurdistanî nin. Ev bi xwîna hezaran şehîda û qurbaniyê tatîne dan heta herêm gihiştiye vê qonaxê. Zor sirûştî ye eger penoyê bo sindoqê dengdanê bên subeyê xelkê Kurdistanê bi wariyê ji partî wergî dete YNK yan dete her hêzeka dî ya Kurdistanê bi rêz û îhtiram ve dê desthilatê teslîmî wan keyn. Wekî cenabê serokê kerem kirî em serî lê tivengê nehatîne ser kursîka hikûmî hikûmraniyê bike belku em bi xwîna şehîda û rîbarên xwînê derbas bûyîn evrikê xelkê Kurdistanê ew baweriya da Partî Demokratî Kurdistan ya hikûmraniyê û îdarê dikete ve. Şukur bo Xwedê wan hemî qeyran û wan ew ew salêt ew jî dibêjin 33 salêt derbas bûyne ve. An çend sal derbas bûn. Erê rast e borîn zeman û emrê vê desaletê. Welê çawa derbas bûn bila xelk wê bijît. An manayeka dî em hukmî ser netîcê nekeyn. Em hukmî ser esbaba bikeyn, egera bikeyn yê ku ev encama hatîne pêş. Van hemû kêm û kasî ye. Lê demê kawdan tebîî bûyîne aya pa îdare kirin û hukimraniya Partî Demokratî Kurdistan û hevpeymanên wê çi az bûye. Îro mixabinî ve em bînîn ev durişmê ey gorîn hindek ziman û durişmê zor sivik in. Wekî cenabê bira gewreyê kerem kirî got her kesek şêt axivnê sivik û bêqîmet bêjît. Lê hemî kes xwe naînî te astê bêqîmetiyê û bêrêziyê. Partî Demokratî Kurdistan kake perwerde rêbazek e, derêjê pêdana xebata Şêx Ebdulselamê mezin e. Şêx Xudan, Şêx Ehmed Belê belê kak Fehmî tu nabînî gelo tiştekê din heye yanî pirsgirêkeke din heye di vî çerçevî de tu zanî jî ki îdarekirina welatekê îdarekirina muasesatê welatekê pêwîstî bi xelkê xudan xîbre xudan tecrûbe heye bi taybetî çiqas em miletekî çarenivîsê me berdewamiyê berev metirsiyeke cidî diçe ew kesê qiyada vî miletî diket ew kesê berpirsiyaretiya vî miletî diket nûneratiya vî xelkî diket di nava parlemanê ku eslê hilbijartina neve ye fiilen kesekî ezmûndar bît. Hestê berpirsiyaretiye hebît, tecrûba wî hebît, dîroka vî miletî bizanît, qonaxê tê bizanît, nek tîktokçiyek bî, nek pirrekî biçîte sera milekê ku ev êkê ji pirsgirêkên cidî ye niha çêdibin, hindek populîst têne pêş, êdî rewş tevlî hev kiriye. Kak Hekar, ez şêmê te dilniya dikim ev tiktoka çi cara nagihine wê, bila xewna jî pê ve nebînin. Yanî kes tiktoka ne dibîte rêberê miletekî û ne dibîte serkirdê miletekî û ne dişê te wê mesûliyeta mezin jî helbijî. Ew ê rêberiya miletekî biket diviya hindek stratejiyet û rûî û vîjin û tarîxek û destkeft pişt xwe hebin. Kes ne bi van tiktoka bi van facebooka tê dibîte hakim û ne ji hukmî jî tête xwarê. Bila ew wê xewinê pê ve nebînin û keyfa wan jî nehê bi çend follow, like û falan ew hemî dê bine deng roja sindoqa dengdanê. Xelkê Kurdistanê xelkekê hûşmend e, hişyar e. Ezmoneka dîr û dirêj heye. Van hizba hemiya dibînî te ve, van hêzê siyasî hemiya dibînî te ve. Ev mêjûya dîr û dirêj, ev helwêstê dîr û yê yê mêjûyî, ev nişîvî, ev raziyê tadîne birîn, ev qeyranê ev milete tê de borî. Vêca bigire ji berî serhildanê Enfala û xebata çekdarî û serhildanê û heta DAIŞ'ê û rîfrandomê heta domahê kake hemû xelkek zanin, re'ya navnewteweyî zanin yê ku xwe li vê kêşê dikete xwe dan, xwe vê miletê dikete xwe dan. Yê ku berhev bît, xwe gorî ket û ruha xwe danîte ser destê xwe bo parastina keramet û şerefa vî miletî, her Partî Demokratî Kurdistan e. Ya ku avedanî kirî û aramî îne vî welatî û pêkve jiyan bawerî pê heye her Partî Demokratî Kurdistan e. Boye jî bi dilniya be ka keka qenaeta min, roja 20 deh jî her xelk dê wê bawerî dete Partî Demokratî Kurdistan û ew xewkê xewnê dibînît bo navbirina partî a rûxana partî xewna hêştirê û çend sal jî bo nabît înşellah. Belê, ya giring e ber hestê berpirsyariyetê hemû aliyan hebe ji ber ku hemû heriyê di vî welatî ne. Bi her halê dî rewş wisa ye. Kak Fehmî. Birêz Fehmî Selman, şirovekarê siyasî li Duhokê.